Bilindbûna nirxa dermanan û hejariya xelkê, canê nexweşan xistiye metirsiyê. Pêka raporên belavbûyî, qeyrana destnekevtina dermanan û bilindbûna nirxa wan li Îranê gihîştiye astekê ku xelkê kêmdahatên tûş bûyên bi nexweşiyên giran, canê wan kevtiye metirsiyê û rejîmê jî bi pêka siyaseta xwe ya çewt û şaş, dermanên hewce bi nirxek kêmtir bo wan dabîn nake. Pêka wan raporan, bi sedema guherîna siyaseta rejîmê li dabînkirina bûdceya hewce bo dermanan, nirxa pitîra dermanan heta pênc kat bilind bûye û bi sedema neşiyana rejîmê li kontrolkirina nirxa dermanan li dermanxaneyan, rewş hêj dijwartir bûye û canê nexweşan kevtiye metirsiyê. Nirxa hewcehiyên jiyana xelkê Îranê û bi taybet, derman û xwarinan ji aliyê delalên bazaran ve tê diyarîkirin û rejîma Îranê li vê derhekê de ti hewlek bo kontrolkirina nirxan nade.